Silav hevallam, em ê divê dersê de li ser gîhanekên Kurdî bisekinin. Hevallam gîhanekên Kurdî gelekin bi rastî cirayên wan jî gelekin, hejmarên wan jî gelekin. Lê li vê derê gîhanekên ku herî zêde tên bikaranîn, em bibêjin nav li wan hatiye kirin, em di nivîsên xwe de bikartînin wisa ji aliyê gelek kesan ve tê zanîn, em ê van gîhanekan bikarbînin. Yên din hevallam min nexwest ez bixim nava vê derê ji ber ku aliyê senefandinê de, aliyê navlêkirinê de hin tiştekî teqez li ser wan nehatiye kirin. Em bibêjin lêkolîneke wisa berfireh ji bo wan nehatiye kirin. Min nexwest bila wisa serê we zêde tevlihev bibe. Lê ev gîhanek dibe ku hûn jî dizanin, lê hevalên ku nizanin ji xwe dê van li vê derê nas bikin. Li vê derê hevalno lê yan jî lêbelê, lê yan jî lêbelê ev nekokiyê çê dike. Em ê di nav mînakan de lê binêrin. Ev lê yan jî lêbelê hemwaten e. Bi piranî lê tê bikaranîn lê. Lê heke em bixwazin wisa hevoka xwe bikirpînin, em bibêjin em bi şit bikin wisa bi wate bibêjin, em ê bibêjin lêbelê. Lê wekî din ê bi piranî lê tê bikaranîn. Ji ber ku ev jî sedemê nîşan dide, sedemê diyar dike, em ê vê jî di nav mînakan de lê binêrin. Ji ber vê yekê ev jî sedemê dest nîşan dike. Ji bilê yan jî xeynî ev hemwaten e. Carnan ji bilî tê bikaranîn, carnan jî xeynî tê bikaranîn. Ev jî mirov dibêje qey bisa cudahiyê çê dike. Yani ji bo ve jî em bibêjin navek wisa teqez nehatiye lêkirin. Ji bo ev jî sedemê nîşan dide ji bo. Li vê derê loma, lewma, lewra, hinek dibêjin ji lewra. Hevallo li vê derê ya ku herî zêde tê bikaranîn loma ye. Ez bi xwe jî lomayê bikartînim. Nav hevokê de qesekî de em ê mînak nîşan bidin, em ê lomayê bikarbînin. Lewra yan jî lewma ev jî sedemê diyar dike. Ev her sê sedemê diyar dikin. Hemwaten e. û li vê derê gîhanek e hevallo. Ev teqez gîhanek e. Evên din gîhanekin lê hinek erkên wan cuda ne. Lê û li vê derê gîhanek e. Li vê derê hinek gîhanekên din hene. Wekî de, jî, hem, nexwe, yan, ne. Hevallo wekî min got gelek gîhanek hene, min nexwest ez hemiyan li vê derê rêz bikim. Tenê vê gavê bi taybetî ev gîhanek yên milê çepê. Yên din jî wisa em ji bo wan jî çend hem mînakan bidin. Em dest pê bikin. Hevallo pêşiya pêşîn em pişt dikin ne wisa yani gîhanek çi ye? Em çima gîhanekan bikartînin? Divê em bersira vê yekê bidin. Hevallo gîhanek bi serê xwe ne xwediyê tuwa teyê ne. Lê di nav hevokê de dibin gîhanek. Yani em bibêjin lêbelê yan jî em bibêjin jî, de, û binêrin bi tena serê xwe wateyekê nadin. Lê gava di nav hevokê de em bikartînin, em wekî gîhanek bikartînin. Yan jî ew gîhanek hinek wateyên cuda didin hevokê. Mesela peyvekî bi peyvekê ve girê didin, yan jî komekê, binêrin komekê di sê hevokan bi hevokekê ve girê didin û wateyeke nû li hevokê bar dikin. Bi vî awayî wan bi hev re têkildar dikin. Wisa peywendiya wan bi hev re çê dibe. Yani bi serê gîhanekan ango girê didin. Hevallo ez ê hinekî bêdeng bisekinim. Tamam. Hûn vê nivîsê bixwînin, piştre em dewam bikin. Belê hevallo ez warim we xwend em mînakên xwe nîşan bidin. Li vê derê lêbelê hevallo me got hinekî wisa mirov dibêje qey nekokiyê jî çê dike. Ez ê bi te re bihêm. Lê divê tu ji wan re nebêjî. Dilşa karê xwe baş dike. Lê rêşat carinan radizê. Li vê derê hevallo mirov dibêje qey hinekî wisa sedemê jî nîşan dide. Yani ev lê ne tenê em bêjin erka gîhanekê hilde ser melên xwe. Li gorî hevokan hinekî wisa wateya wê tê guhartin. Mesela dizanim ev name dê negihîjete. Lêbelê dîsa jî dişînim.
لوی داره من هواک قط نکر لوی داره بهناک بکار آنی لیبلی من ویسی و لوی داره ده هواک به هوا هاتن گریدان گوتی و سومری هفنجادن ین نشتاجی هن زاگروسی ین بنگهینن لی آسورین سامی دناف دماجوی دا دبست سببات دکشونا گلک شرستانین پیشین کردان ین وکی گوتی سومری میتانی هیتیتی و خوری یان جی هوری جبر کن اولا اف گیهانک سدمی نشانده جبر کو از دچم کار از ایواره زورا دزیم او نکاره واره مالامه جبر کو آزمونا وی هیه یان جی آزمونا وی هیه از ای سبه بچم جبر کو بطلانه خلاص بو دوی ام هین زمان خود ببن جبر کو ام مروون نوسان دوی ام هین زمان خود ببن جبر کو ام مروون جبر کو اینترنت وان برینه او نکارن سیکیچین هنک هنکی تماشا بکن جبر کو اینترنت وان برینه او نکارن سیکیچین هنک هنکی تماشا بکن اندزانن همان برنامه که هنک براستی هنکین خوش سیکیچین خوش شیلکن از باورم ده ایشف درکبه جبر وی یکی هوانا افجی سدمه نشان داده هوای باجارن مزن پر قریجه جبر وی یکی مروف نخوش دکبن بنابراین وی داره سدم چیه؟ سدم هوای باجارن مزن پر قریجه جبر وی یکی یعنی جبر قریجیا هوای باجاری مروف نخوش دکبن براستی جی وسای هوانا باجارن مزن براستی باجارن پر قریجن وسا پیسن هوای باجارن مزن قریجه پرورده هن ولاتان پیش نکتیه جبر وی یکی جواک پیش ناکوین سدم لوی داره چیه؟ پرورده هن ولاتان پیش نکتیه جبر وی یکی بنابراین جبر وی یکی جواک پیش ناکوین اولا ev yek em bikar neynın em tene bibêjin ji ber vê civak pêş nakevin dê çi bibe qet tiştekî jî nabe em dikarin yekê jî bikar neynın tene bibêjin ji ber vê civak pêş nakevin lê ev wekî qalib rûniştî ye em dibêjin ji ber vê yekî ev yek jî tê bikar anîn yani li vê derê mijar çi dibin bila bibin dibe ku hinek em bibêjin hevok dirêj be çend heb sedem hebin lê dîsa jî em dibêjin ji ber vê yekê civak pêş nakevin sîstema kapîtalîzmê ji bo giyanewar e pir xeter e ji ber vê yekê divê bihê tinekirin çima ji ber ku sîstema kapîtalîzmê bi rastî jî ji bo giyanewaran ji bo zindiyan ji bo mirovan ji bo lawiran ji bo xwezayê pir xeter e daristanan jê dikin em bibêjin petrolê bikartînin hewayê qirêj dikin eleqe bê eleqe em bibêjin hilberînan dikin yani hewce bike ji hewce neke jî hilberînên pir zêde mezin ji bo perê qezanc bikin û dizanin sîstema kapîtalîzmê wisa ji ber vê yekê divê sîstem bihê guhartin aborînas ji zengînan re dixebitin ji ber vê yekê xêra wan ji civankan re tune aborînas bi rastî jî ji bo em bibêjin zengînan zengîn bikin dixebitin ji bo em bibêjin jiyaneke ve kev ava bibe naxebitin ew tenê wisa serê şûrê zengînan tûj dikin ji ber vê yekê hevano aborînas ji zengînan re dixebitin ji ber vê yekê xêra wan ji civakan re tune dibe ku aborînasên başî hene ev jî mijareke din e helbet ev jî awarte ye berhemên petrolê zirarên mezin didin xwezayê ji ber vê yekê divê neyên bikar anîn binêrin ji ber vê yekê çima divê neyên bikar anîn zirarên mezin didin xwezayê hevalo di nav xwezayê de hemû zindî hene ne wisa mirov hene lawir hene em bibêjin xweze heye bi giştî dinya heye bi serê xwe zindiyeke hene dinya zirareke mezin dide zirarên mezin dide berhemên petrolê ji bilî hevalo ev gihanek wisa cudahiyê mirov dibêje qey dixe navberê mesela ji bilî van zebeşan pênc hebên din jî hene lê li vê derê xalek zêde bî heval ev xal divê li vê derê nebiye tenê xalek bes e ji bo vê derê
مهبجی لزده کریه استیم کرمته جبلی ما کیتی بنرن جبلی ما وکی اف ترکی تا دبرشنه دن başka استیم کرمته جبلی ما کیتی اما بجن جبلی ما دبکو گرشا واره دبکو رشاد واره دبکو بجن کسی کی دن yani kesin den وارن جبلی گولن وان و ارمیه گولن مازن هنه جبلی گولن وان و ارمیه گولن مازن هنه ایده هکه هبن هون جید بشه شروعه ده شروعه بکن هوانا کردستان جبلی گولا وانه و جبلی گولا ارمیه هم زنن هر دو گول یه مازنن جبلی وان هبت گول هنه رضا سیامینه کجن ها yani جیات شرامین ده هم کارن بشه شروعه ده شروعه بکن او جبلی ما کسی نخوازم او جبلی ما به داره مرد بجا کنه که وسط جدایی دخنه بره اولا جبلی جخینی جیته بکارانیم ام کارم بجن او جخینی ما کسی نخوازم علی سر حد مثلا بجن خنجی جخنجی ته جخنجی من جخنجی وی کستنه مثلا بجن خنجی بجن خینی جنا بجن خنجی انا مرد کارا وسط بجن مرد کارا بجن خینی جی لی بمن اف جبلی وصاحي سنتر خوشك يعني بمن وصلتي في زمان نفسكي ده جي خو قرتي وصلنا كي كبار بيجن خوشته جوه مربجي دي ترجيح يا هم كرم بيجن خايني جي يعني بردا برسبكتنا في قاوي للرواستكي جبلي ما كستنا يعني جبلي ما اكي دن باشكا كستنا جبو هوانس دیسا سده من نشان داده دوی ام دنگی خوی جبو پرورده یا کردی بلندتر بکن مروف زاروک این خوی جبو جواکه که پیشکتی پرورده بکه دی پر باش ببه جبو جواکه که پیشکتی پرورده بکه دی پر باش ببه کرد جبو دبارا خو بکن دو چن لباجار مزن دخبتن لی او یک جبو وان گلکی دجواره بنه مهوانا لوی داری مده حب جبو بکاران یک لوی داری سری دا کرد جبو دبارا خو بکن دچن لباجار مزن خبتن اف هبو کک جبو سدن نشانده سدن چیه لوی داری جبو دبارا خو بکن لوی داری دبار کرن جبو پیدوین خو بستینم پیدوین کلو پلین مالی امرو بجن لی اف یک جبو وان دیسا جبو وان لی اف یک چیه هم زن هوانو اف یک دبارا خو بکن دبار کرنه بردوام وی هواکی اف یک لوی داریم بحثت اشتکی کر ام هواک اقدرشت کن لی اف یک جبو وان گلکی دجواره اف جی سدمکه دوی ام جبو پیشوازی کرنه هوالان در کون برداری وی داری سدم چیه سدم پیشوازی کرنه هوالان دوی هم در کون برداری جبو من سترانه که ببیجم وی داره سدم اجار از خوازم کسک اما ببیجم هواله من سترانه که ببیجم وی داره سدم دیار کر لوما yani jî lewra ev her sejiteyên bikaranîn ev jî sedemê nîşan didin diyar dikin li vê derê hevalo tercihê ew ye hûn dixwazin kêjan de bikarbînin bînin lê li vê derê yê herî zêde tê bikaranîn loma ye li kolana Ehmedê Xanê trafîk hebû loma em dereng man binêrin sedema wê yekê çi ye li kolana Ehmedê Xanê trafîk heye em dengê xwe dernaxin loma neheqî li me tê kirin li vê derê sedem çi ye em dengê xwe dernaxin ey loma neheqî li me tê kirin ez ê biçim civînê loma min agahî date li vê derê sedem çi ye ez ê biçim civînê mirov caran agahiyan dide ne wisa mirov agahî dide bibêjin patronê xwe hevjînê xwe hevjîna xwe wisa dagirker bûn zilimkar loma kurd hêrs bûn kurd çima hêrs dibin sedem çi ye dagirker bûn zilimkar loma îsal baran nebarî loma germê me şîn nebû li vê derê sedem çi ye îsal baran nebarî sedem nebarîna baranê ye ji baranê re hevano şilî jî tê gotin heke me bixwastem
Em dikarin bibêjin îsal şilî nebarî, loma germê me şîn nebû. Lê li vê derê baran wisa bi gelemperî tê zanin, tê nasîn ji ber vê yekê me bi kar anîn. Û hevalon gihaneka me ya herî em bibêjin bi rastî jî em bibêjin gihaneke ev û ye. Û em lê binêrin ez û tu biçin pirtûkxaneyê. Binêrin ez û tu. Li vê derê tam erka xwe anî cî. Mesela her du peyv gihandin hev. Ez û tu binêrin hevok qutnê kir biçin pirtûkxaneyê. Dilşa û Sosinê bi hev re dibistan xwandine. Li vê derê dîsa wekî gihanek me bi kar anî. Ew pêşî çû marketê û pişt re çû malê. Binêrin dihe bi hevok bi hev ve girê da. Ew pêşî çû marketê hevokek û pişt re çû malê. Em û hevalên xwe tevlî pîrozbahiya Newrozê bûn. Yani em û hevalên xwe. Li vê derê dîsa wekî gihanek me bi kar anî. Mîrza û Ronas bi tevî hevalên xwe sîkeçek amade kirine. Ew di sala 1995 de hatiye dinyayê. Binêrin li vê derê dîsa me wekî gihanek bi kar anîn. Ew di sala 1995 de hatiye dinyayê. Li vê derê û yek jî heye, me ev jî kesk bayaf nekiriye hevalon. Li vê binêrin li vir jî û yek heye. 1995. û li vê derê wekî gihanek me bi kar anî. De heye, ev jî wekî gihanek em bikartînin. De bila werin em bibînin. De hûn jî berevaniya xwe bikin. De bila ew jî mafê wan nexwin. De tu jî derdê xwe ji me re bibêje, da ku em dermanekî ji bo te peyda bikin. De van zarokan ji vir bibin, baran hê nebariye. Hevalon jî li vê derê gihanek e, em ji bo jiyê mînakan bidin. Ez jî, tu jî dizanin ku vê mehê dibistan venabin. Xwedê jî dizane ku zimanê Kurdî bi darê zorê hatiye qedexekirin. Hûn hinekî hewl bidin, hûnê jî bi ser bikevin. Yani wekî dibêjin ya sîzde. Mîrzayî lê nihêriye, hevalê wî jî li Efrînê ye. Li min bibore, min jî serê te îşand. Li vê derê hem heye hevalon. Hem nikare bimeşe, hem dixeyîde. Mirovên hem xebatkar, hem serkeftî cihê wan di nav civakê de her tim heye. Hem gul e, hem rihan e. Hem derd e, hem derman e. Ev straneke jî ye. Ne wisa straneke bi vî awayî jî heye. Em hem azadiya xwe dixwazin, hem jî ya gelên bindest. Ev jî tiştek baş e. Divê mirov her tiştî bi tenê ji xwe re nexwaze. Ne wisa ji hevalên xwe re jî, ji bibêjin kesên din re jî bixwaze. Hinekî empatî bike. Hem xirab be, hem baş be, ev nabe. Baş gotî, xirab gotî. Nexwe, hevalon ev jî gihanekek e. Tu biçe, nexwe ez tê. Heke ew bi serê xwe biryarê didin, nexwe, em li vir çi ne? Eceleya te heye, nexwe, tu here. Dilşa ji wan xeyîdî ye. Nexwe, tu biçe şahiya wan. Hûn neçin mala wan, nexwe, ew jî nayên mala we. Li vê derê yan heye hevalon, ev jî gihanek e. Yan serkeftin, yan serkeftin. Hevalon ev yê jê avêtine dibêjin an. Ev an nîne hevalon. Ev yan e. Yani wisa em dibêjin zimanê me rijî dibe, nizanim ne xweş dibe. Yani çima wisa dibe? Ji ber ku em xira dikin. Yani hûn çima yeyê jê davêjin? Yani sedema vê yekê çi ye? Hemû Kurd dibêjin yan. Yani yan serkeftin, yan serkeftin. Yan em ê biçin, yan ew ê werin. Em biçin baştir e. Yan reş, yan spî nabe. Reş û spî bi hev re hene. Yan bibêje erê, yan bibêje na. Erê na, bela ye. Yan xwe pêş bixe, yan nebêje, ev çima wisa ye. Li vê derê ne heye, ew hat dengê xwe dernexe. Ne bibêje erê, ne bibêje na. Ne ez ji we me, ne ez ji wan im. Em gotina xwe bikin yek. Ne min dît, ne te dît. Em vê ji bi vê awayî bikartînin hevalon van her duyan.